Bîranîna jidayikbûna Nemir Mistefa Berzanî li bajarê Hesekê bi giringî hate vejîn. Partî Dîmoqratî Kurdistanî leqê Hesekê bi vê helkeftinê ahengek li ber navenda Berzanî li dar xist. Bi beşdariya nûnerên tevgera siyasî Kurdî û cimawerekî berfireh. Yekî wek Berzanî di şiûbê mentiqê de tune ne. Wiha axaftin û helbest hatin gotin ser jiyan û welatparêziya Berzaniyê Nemir. Her wiha Komela Pêlistang ya Zarokan şahiyek li dar xist bi beşdariya malbatên zarokan. Ez Kurdistanê bûka cihanê, cihê xêranê, şêrê giranê. Ji hêlek din Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava Şaxê Hesekê bi boneya jidayikbûna Berzaniyê Nemir dar çandin li meydana Pakrewan Emgîhan Badînî û her wiha berpirsê Şaxê Hesekê Birêz Mervan Badînî xelat kirin. Wek tê xwendin ji van çalakiyan Berzaniyê Nemir dimîne nasnama netewî ya miletê Kurd, Dara Ebdo, Ark, Hesekê.